Hêdî hêdî ku perde li ser qonaxa dahatiya hukmraniyê radibit, diyar dibit şêwazê hukmraniyê dê çawa bit. Parta Demokrata Kurdistanê ku yekema ser asta Iraqê ye, herasat nav Herêma Kurdistanê jî dengê wê beramberî hemî layenên diyên siyasiyên Kurdistanî ne. 40 ser milên wê wekî erk. Ez ê gel berêz Hoşeng Bawanî şirovekarê siyasiyê taybetê Kurdistan 24 ez ê behs kim evrokê jî gel me de berêz Hoşeng tu gelek gelek bi xêr hatî. Xoşhal im mamosta. Evrokê jî em pêk beyne. Bawerîdan êdî sengê diyar dikit beramberî wê sengê berpirsiyariyetiyeke mezin e. Ji hema ez vê dest pê bikim. Nûke partî li beramberî çi rawistaye? Çi erkek ketiye ser milê wê piştî ku ev baweriye bi dest xistî? Belê. Spas bû vê delîvê ku careka dî em hatine dîwana hewe bû şirovekirina qonaxên paşî hilbijartinê. Rastî hek zaman bit amaje bi tiştekî bikim. Vêre ez wekî şirovekarekê taybet bû key 24 şêwazekê bêlayen min divêt bavim. Belê wextê ez derencama waqî dibînim ez neşêm bêlayen bim. Ez dibînim sengê partî, dengê partî, heybeta partî, destkeftên partî wer mirovî diket mirov qalibê bêlayeniyê derkevît emrê waqi hinde ara ew hinde pêş dîtinêt nî li ser mirovî têne ferzkirin ku rast e. Ew pirsyara cenabetê kir belê. Eger em zivrîne ve berî hilbijartina. Boçûneke wesa hebû. An bêjin erkekî wesa tiştekî wesa hebû ku bişên hindek layenên derve bişên Partî Demokratî Kurdistan wekî vê sengê taban sengê partî sengekê yani yê berdewam e yê hebûye nek nûke peyda kiriye piştî milyonek û zêd ewî sengê xwe hê hebûy belam hindeka diviya şêwazekê peyda kin ku partî aw dikin hemî muadelat û hawkêşet siyasî îdara hukimraniyet Iraqê de. Aw neken lawaz kin, lawaz neken biçîk dikin. Welê bikin ku bite hêzeka biçîk belku hikûmetên dahatî, hikûmeta dahatî ya ya Iraqê bişêt teamilê û guftûgûyê û danûstandinê gel wa biket gel partî neket. Belê Eva ser neket. Li ber hindê partî şiya erkê xwe an îdaa xwe an şêwazê bi rêvebirina programê hilbijartina xwe bi şêwazekê fermî gelek can rêvebir û ew soza day ku milyonekê û zêdetir dengan bînin. Her çende deng rengê karîgeriyeke wesa ser dîzayna kursiya nebî ku kursiyê hatiye destnîşankirin. Dîzaynkirin yani destnîşankirin. Yeterkariye belam sengê Kurda, sengê partî û heybeta partî hukimraniya dahatî de dê gelek az bî. Hikûmetên dahatî, kabîna dahatî nahête damezrandin eger okey partî tê de ne. Ev êk ji wa pêşbîniyet min e. Nuqta kir ser vê yekê. Planê cemawerî dengî ve yekem e, bes mixabin îvel dîf yasa hilbijartinan ku gorankarî bi ser datîne, heta sîstemê hijmartina dengan û dabeşkirina kursîkan xedir li partî dibin. Partî dê çawa şêt ha evê hêza cemawerî bi kar bînit yasa hilbijartinan jî biguhorit ku piştî daniştina piştî pêkînana hikûmetê. Kak Jivan ev e babetekê yanî rastî pêdivî erkek û cihûdek û pêdivî hêzeka hêz e gorîna vê vê sîstemê hilbijartinê. Min divê amaje bi yek tiştî bikem. Şirovekirin bû proseya hilbijartineka li sertaseriya Iraqê dê gelek cuda bît ya ciyawaz bît gel şirovekirinê bû proseyeka hilbijartinê di herêmê de. Boçî? Dîtina min dewletên eqlîmî, zilhêzên cihan, Amerîka û heta Îsraîl jî daîmen wextê sertaserî Iraqê tête hilbijardin tê de berî yanî ev hilbijardina şeşeyê tête encam hilbijardinê dibûrî daîmen yanî hewla day an rengekê diviyaye nav vê pêşhatê nav vê proseyê da bît belkû bişêt hikûmetek Perlemanek wesa bihête damezrandin di berjewendiya hindek dîtinê di wan de hebî. Xasen piştî belam xasen wextê berî berî şerê 12 rojê İsraîl belam piştî wî şerî piştî ew cenga ew kota ev dîde ev destwerdana rasta xwe jî hebû hinde hêdî hêdî berew lawazî çû. Yani ji vî rûyî jî ve mesen helbijartina vê carê ya xola şeş ya Parleman Iraqê cida bûye ji helbijartinê. Gelek ez navê Mebesta min yani du rûyên hem destêwerdana derve û hem jî rêgirî kirineka temamil tezwîrî jî hebe. Ew jî karteka pêş heta destê partî. Derist e. Ez şêm navê vê helbijartinê bikim yani ciwantirîn helbijardin an helbijardina spî. Bi rastî. Boçî? Çunkî rast e xedrek Kurda bi şêwekê giştî li partî bi şêwekê taybetî tê kirin ev sîstemê Santiagoy. Çunkî ne mantiqe tu milyona ku bi ser ve denga bînî û xwedanê sîh kursîka bî hêzeka dî milyonekê kêmtir bînî di xwedanê 40 kursiyeka bî. Ev mantiq nîne belê pas ev ev sîstema ev yasaya vê vê ew ê wasa. Di vî mewzûî de mexseda min ew e ku bêjim ev hilbijardina wê carê nimûneyeke ji hilbijardinê paqij berê xwe bidê. Xelelên elektronîk gelek kêm bûn her nebûn em çên bêjin. Eku navê çi dibêne xapandin, tezwîrkirin an ew ê dî rastî kes neşêt rêjekê destnîşan ke bêjêt rêjê tezwîrkirinê hindetê de hebûn an nebûn rastî. Netaîc netaîcê Ez çêm bêjim yê waqi bîna nebûn. Sengê me Kurda eve bû. Her çende dengê me li gelek cihayê kêm kirî. Bo nimûne meselen ne mefrûz bû em Kerkûkê vê encamê bînîn. Mefrûz bû em encama her çende dengê Kurda yê Ereba û Tirkmana jî zêdetirin Kerkûkê ku eve belgeyê li ser Kurdistaniyeta Kerkûkê belê ev encama ku me bi dest ve înay rastî neyawî dibû. Ev dihê me zifir me babetê xwe yê ke meselen Ew ê ku wa hewl day ku serweriya herêmê dijî serweriya herêmê şûl bikin, kar bikin yan xwe bibine pêş. Ew heta ew ekterêt me yê ba bilin karakterêt me yê navxwe jî. Nûke geştine wê qenaetê ku êdî ev yariya kotayî pê hat. Yariya dijayetîkirina serweriya herêmê rêka hindek layan û kesan ez dê baştirîn nimûne bû çi bêt bû te îspat kem ku ku ev yariya kotayî pê hat. Baştirîn belge jî yek kandîdê serbexwe nederketiye. Ev kandûnê ku navê serbexwe derkevin û demê ew ê dît piştê tu dana û piştê çine perlemanê Bexda li wê re dijayetiya serwerî herêm bike yek kandîdê serbexwe nederketiye. Nimûneka dî newey niwêl neh kursî ka bû sê kursî. Yani ev nemûzecê tên ku ez wê mutefail im ez ê ez ê geşbînim ku dahatî de êdî dijayetiya kirina serweriya herêmê karakterê wê berew lawaziyê û ew ê dî çi. Mamosta te behsê wan layan nake mesela ev ê serbexwe derdikevin dîsa bû layanekê dî kar dikin. Vêca ser vê xalê ez gele cara berî nûke behsê kursiyên kota tate kirin gotin eve partî ne partî de ema wana dikir wêrî jî di berjandiya partî de kar dikin. Har ser vê xalê partî çi bersivek hebîye? Hem li derketina wana û hem jî li parastina mafê wana ew bi xwe serbexwe karê xwe bikin. Min pê Yani eger pêtivî parîkariya partî bit partî harîkariyê bikin. Min gelek pê xweş ev sual li min kir. Rastî ev min çaverê vê pirsin min diviya tewzîhekê ser vî babetî. Rastî hem xedre eger em bêjin kota partî ne hem xedr li kota tête kirin hem xedr li partî jî tête kirin. Ev rastî ev ev navlênane an ev ku dibêjin ev natoriye nav û natoriye ku dîvê nexê kota Nuênerekê rastîqîneyê pêkhateyeka taybetî ye nav komelgeha Iraqê, nek bes ya Kurdî. Nuênerê rast nuênerê wê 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 pêkhateyê Tirkman bît, Aşûr bît, Kildan bît, Saîbe bît, ayîn her ayîn ayînî bît an pêkhatên neteweyî bin. Ew nuênerê wê ne tu yê. Ne merce partî bît, ne merce bîr û boçûnê tu yê li gel bîr û rastî dadgeha nafîdralî ev dadgeha ku be siyasî hatiye kirin ev Komeleka yasayên naedalet dijî partî û dijî herêmê Yûnan êk ji wan zilma ev e bû ku we wesa hatibû têgihandin ku sertaserî zorbey here zorî ev kotayê di perlemanê Kurdistanê û perlemanê Iraqê partî ne, întimaa partiya heye li bîr û bawera nêzîkîn partî. Li ber hindê ewa biryara îlgakirina meqaedê di kota dan. Piştî cihûdeka, piştî erk û têkoşaneka geleka Partî Demokratîk û Serokê Serok Barzanî şiyan em zivirîna eva eva bikin. Belê zulm li hindê tê û ya pêdiviye kewadirêt partî, kewadirêt ehzabê, kewadirêt Kurdî. Wê rabigehînin, wê biselmînin, wê bigehînine nawend merkezî ku kota eger eger nêzîk jî bît, eger dengê layenekê jî, eger dengê partî jî derket bît, ne mana ew ye ke întîmaeka rêxistinî, întîmaeka tenzîmî bo wê rêxira an bo partiyayê yê serbixwe ye û şêt azadane baxivît, şêt azadane bîr û boçûnê xwe derbirît, şêt azadane dengê xwe destê xwe bilind ket û an destê xwe bilind neket. Vêca ev ê zulmê ne li partî bikin vê rê ve, ne li kotaya bikin. Maşa kursîk eger sih yan kêmtir bin lê cemawer ser asta Iraqê hemî yekem biye û em dê bere fêdî hêdî pêkînana hikûmetê ve biçîn û bi taybetî jî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ku ew jî yanê layenekê hewl da bi taybetî jî vê babetî bi xwe bi kar bîne li beramberî partiyê heta hilbijartin têne kirin û serkirdatiya partî jî êmaje pê kir. Nûke partî divê çi bikit, çawa vê hêzê bi kar bîne, dergeh dê hemî divekirî bin, planên Kurdistanê bi xwe ve dê beşdarî Bexda bin yan jî ew bi tinê dê hez dikit madem hêza xwe hosa diyar kir ji aliyê cemawerî ve hemî tiştekî hewl bin tinê bikit li Bexdayê. Belê, ya bûye wekî birên urfek an qaîdeka qaîdekî am gotara Kurdî li Bexdayê eger muwehed bî daimen Yanî serkeftîtir bûye. An destkeft zêdetir bûne, an biryara Kurdî sergirtiye zêdetir biryarê dije Kurd. Belam qonaxa dahatî boçûna min qenaetek bû hêz û layenên merkezî jî navendî jî çêbûye ku gel partî tişên zêdetir pêngavêt geşekirinê, pêngavêt pêkhatinê, pêngavêt ew dî pavên. Yani ev qenaet. Serbarî hindê jî em her gel hindê ne ku gutara Kurdî bû merkezî gutareka êkgirtû bît. Hêz û layenên siyasî, dengê Kurdî, dengê pêk ve merkezî de wa. Belam Boçûna partî, wergirtina dîda partî an ru'yeta ru'ya partî bo ayindeya Iraqê wazihtir e, rûntir e, aşkiratir e ji dîdê layenên dî. Merkez jî, ehzabê dî jî wê têgihiştin. Dê behsê pêkhatina hikûmetê kein, hikûmeta dahatî. Ev mesaîlê rêkarê destûriyet yasayî, meselen piştî 15 rojê, pişt 15 roja piştî îlankirina Encamên kotayî pêdiviya perleman mezintirîn kabira ê bi tementirîn kes serokatiya wê biket û serokatiya perlemanî bête hilbijartin. Piştî hingî 15 roja mefrûze bên serokkomar bête hilbijartin û serokkomar piştî sîh roja serokwezîran bête yani ev cedwelê zemenî ev hemî proseyeka rêkarên yasayê. Belam me nimûneka tirsnak hebû berê nûke. Dest ew yek hebû ne destûrî da gotê الثلث المعطل sêyeka betalkirinê yan ragirtinê. Ev e wa bizanim wextê xwe û Malikî Amirî wextê her du ew wextê tewhîde peymaniyek çêkirî şiyan du sê celesatê perlemanî te'tîl ken bû ya hilbijartina serokkomarî û hilbijartinê. Vêca ev ev hengav ev pêngava pêdiviya nû ke em wekû Kurd wekû Partî Demokratîk Kurdistan bişên programekê gelale bikeyn bo rêgirîkirin li va mesaîla, li va babetên ku rewt û rêrewa rêveçûna pêkhînana hikûmeteka bilez bo li Bexda bêne cêbecê kirin. Ber hindê giring e em vekolîn an em em bernamekê serkeftî û pêşkeftî daxilî projeya pêkhînana hikûmeta nû bibîn ya Bexda. Gelek spas mamosta û şeng bawanî şirovekarê taybet yê Kurdistan 24 hîn ev rike jî digel me da. Min xoşhal bûm mamosta. Spas bawerî. Gelek xêr hat. Her bijî.